Ji ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş be bînerên hêja. Îro 23 Tîrmeh 2026 roja pêşemê em ê ji we re bultena danî saet heftan pêşkêş bikin piştî vê navberê. Weke cara yekemîn îro Wezîrê Xwendina Bilind serdana Zanîngeha Rojava ya li Qamişloyê kir û bi Rêveberiya Zanîngeha Rojava re civiya. Wezîrê Xwendina Bilind eşkere kir ku dê entegreya Zanîngeha Rojava li gorî nêrîneke akademîk û qanûnî be, her wiha wê mafê xwendekar û kadroyên akademîk were parastin. Wezîrê Xwendina Bilind û Lêkolînên Zanistî Doktor Merwan Helebî û şandeya pê re tevî parêzgerê Hesekê Nûredîn Ehmed serdana Zanîngeha Rojava kir. Di pêşwaziya wan de Rêveberiya Zanîngehê, Rêvebera Herêma Qamişlo Cîhan Hesam û Komîteya Entegrasyonê hebûn. Di hevdîtina du saetan de hate zanîn ku rewşa Xwendina bilind, astengî û pêdiviyên zanîngehan û rêyên pêşxistinê hatine geşege hatine guftugokirin. Wezîrê Xwendina Bilind Merwan Helebî piştî civînê got, ew dixwazin hêdî hêdî zanîngehên Firat û Rojava bi rêya komîteyeke nîştîmanî ya pispor entegreyî hev bikin. Her weke diyar kir ku entegrekirina Zanîngeha Rojava di pergala perwerdeya bilind de dê li gorî nêrîneke akademîk û qanûnî ya giştî pêk were û got, Ev yek mafê xwendekaran û kadroyên perwerdeyê li ber çavan digire û garantiyê dide ku proseya perwerdeyê weke pîvanên têne bikaranîn bidome. Wî got, Di qonaxên bê de jî dê rêkarên yasayî û amadekarî ên pêwîst werin temamkirin da ku hevgirtina saziyên zanîngehê li parêzgeha Hesekê xurt bibe û asta fêrbûn û lêkolînên zanistî pêş bikeve. Helebî eşkere kir ku heta tevahî nirxandinên teknîkî û qanûnî temam nebin û mafên xwendekar û kadroyên akademîk neyên parastin, wezaret tu gavan navêje. Herî dawî pênc rêveberên herêman li parêzgeha Hesekê hatin erkdarkirin, Qamişlo, Serêkaniyê, Dêrêk, Hol û Çilaxa bûn. Rêveberên Kurdî bi germahî ji aliyê xelkê ve hatin pêşwazîkirin û wan jî soz dan ku dê heta dawiyê xizmeta gelê xwe bikin. Bi germî tên pêşwazîkirin û rengê pêvajoya nû dipejirîn. Ev kêliya pêşwazîkirina rêveberên Dêrik, Çilaxa û Qamişloyê ne ku bi pêşniyara parêzgehê Hesekê Nûredîn Ehmed hatin erkdarkirin. Ji bo herêma Qamişlo Cîhan Hesam, Dêrikê Şêro Şero û Çilaxa jî Xalid Salih in. Ez ê silava xwe bidim apê Yûsif. Ez ê di hizûra wî de silav û soza xwe bidim gelê mentiqê ku ez îro gelekî şanaz û serbilind im. Jinekî kurd ku tarîxa Sûrî de cara yek jinekî kurd bibe mudîra mentiqa. Ev şeref jî û ev serbilindayî jî gelê kurd Qamişlo da min. Mudîr mentiqayê vê dê erkê ku dikevine ser milê me de, daxwazên miletê ku dikevine ser milê me de. Ez hêvîdar im ku em karibin ew barê ku va hevaleteyê me em wî barî rakin. Tiştên li pêşiya me gelek tiştên herî pêwîst hene. Xizmetkariya gel xizmetkariyeke herî zor di pêşiya me de heye. Yek jê ên divê ku em vî miletên me yên ku di reşê de me bi çend sal in ku em karibin Di rêya parêzgehên xwe re wanekî re em daxwaz bikin ku kehrebê me û avê me û nanê me û cadê me û hemû tiştê me yê pêwîstên di hundirê Dêrikê de û bajar û derdorê Dêrikê de em karibin wanekê pêk bînin. Ev erkdarkirin di çarçoveya peymana 29 ê Çileyê de pêk hatine û tê de taybetmendiya bajarên Kurdan hatiye misogerkirin. Lewra ji niha û şûn de êdî awayê birêvebirina van herêman û mekanîzmeyên wan tê guhertin ku reng û şêweyekî nû dikeve pratîkê. Bi van biryaran re li parêzgeha Hesekê pênc rêveberên herêman, Qamişlo, Serêkaniyê, Dêrik, Çilaxa û Holê hatin diyarkirin. Cîhan Seyîd Hesam jineke Kurd e ji bajarê Dêrêkê Rojavayê Kurdistanê ye. Bi salaya jiyana xwe xistiye xizmeta gelê Kurd. Li Rojava bêyî dudilî ji vê şoreşê re xizmeteke bêhempa kir. Li kêleka keda bi salan Cîhan Hesam dibe rêvebera herêma Qamişlo. Ev yek jî cara yekê ye di dîroka Sûriyeyê de çêdibe. Agahiyên berfireh di rapora nûçegihana me Sara Hesen û Hevalê me yê kameravan Mistefa Reşo de em hîn bibin. Ser xêrê bê hemû xêr hatin. Di dîroka Sûriyê de cara yekê ye jineke Kurd ji bo xebatê rêveberiya herêmê tê erkdarkirin. Ev jî têkoşîna jinan ya bi sala ye. Yek ji jinên tekoşer Cîhan Seîd Hesam e. Cîhan Hesam keça bajarê Dîrîka Rengîn e. Ew berê endama rêveber a Kombûna Jinan a Zenûbyayê bû. Di nava xebatê xwe de pêşengtî ji bo xurtkirina rola jinan kiriye. Berê çalakvaneke mafê mirovan û mafê jinan bû. Piştre bû şêwermenda Rêveberiya Xweser a Kantona Cizîrê. Bi xwe kar û xebatê min kiriye ez her tim jî çalakvanekî jin bûm. Li kêleka jin bûm, xebatê jin dikir, xebatê civakê dikir. Di nêva nêv civakê de bûm. Ji bo min ferq û cudahî tune bû. Gelê Kurd bê, Ereb bê, Suryan bê, nêv hemû netewa de bê ferq û cudahî min kar kiriye, min xizmet kiriye. Niha û piştî keda bi salan, erkeke nû dikeve ser milê wê. Doktora Cîhan Hesam di nozdeh Tîrmehê de bi biryara 50 weke rêvebera herêma Qamişloyê hat erkdarkirin. Duh ji aliyê hemû heval û hogirên riya kar hat pêşwazîkirin. Bi gotina wê, xebata civakî ne tenê hilbijartinek e, pêdiviyeke mirovahî ye ji bo bidestxistina wekheviyê. Li kêlek avakirina civakeke ku mafê hemû kesan diparêze. Wek jina Kurd yekem jin di Sûrê de Mudîr Mantîqa Qamişlo. Ez wê baweriyê de me çunku hêza xwe ji gelê xwe digirim, ji destkeftiya digirim. Ez hêza xwe ji vê axa pîroz digirim. Ji bo wê ez di wê baweriyê de me bi arîkariya gelê xwe em ê pêşengtiya Sûriya nû bikin. Herî dawî min ev pirs jê kir, Tu weke jineke Kurd têkoşîneke çawa da meşandin heta ku tu gihîştî vê astê? Wê bi vî awayî bersiva min da. Bi rastî ez xizmetê hez dikim. Yanî tu carî jî ji bo min ana erkek e, barek e. Bi têkoşîna jinan ne tenê pêşketineke ku hişmendî guherand, lê belê civak hat guherandin. Ciyê xwe de narûnî. Îcazê pir bigere. Şandeyeke ji Rêveberiya Kar û Barên Siyasî ya Parêzgeha Hesekê bi serokatiya Ebbas Hisên serdana bajarê Qamişloyê kir. Şandeyê serdana Rêveberiya Herêma Qamişloyê kir û Rêvebera Herêmê Can Hesam ew pêşwazî kir. Şande ji bo pîrozbahiyê li rêveberên nû yên Herêma Qamişloyê Can Hesam bike û dosya îdarî û entegrasyonê nîqaş bike ev serdan pêk anî. Şande ji aliyê Cîhan Hesam û hejmareke berpirsên din ên herêmê ve hate pêşwazîkirin. Pîrozbahî li Cîhan Hesam kir ku di 21 Tîrmehê de weke rêvebera herêma Qamişloyê hatiye erkdarkirin. Doktor Dilşat Îsmet weke Rêveberiya Girindetiya Tenduristiyê ya Kobanê hate erkdarkirin. Di çarçoveya pêkanîna bendên peymana 29 Çileyê de Doktor Dilşat Îsmet bû Rêveberê Girindetiya Tenduristiyê ya Kobanê. Bijîşk, dermansaz û nûnerên saziyên tenduristî û aliyên têkildar tevlî merasîma tayînkirina Doktor Dilşad Îsmet bûn. Di merasîmê de hate gotin, divê pirsgirêkên qada tenduristiyê werin çareserkirin, her wiha gotin divê xebata nexweşxane û navendên tenduristiyê werin şopandin û birêkxistinkirin. Doktor Dilşad Îsmet jî di merasîmê de axivî û got, ew ê baş xizmeta welatiyan bikin û pêdiviyên wan pêk bînin. Belê ji Kobanê em berê xwe bidin Efrînê, koçberên Efrînê yên ku vegeriyane gund û malên xwe rastî dîmenên wêranî û talaniyê hatin. Ev yek di dîmen û wêneyên hatine kişandin de jî bi awayeke zelal xuya dike. Piraniya malan ji ber êrişên dewleta Tirkiye û çeteyên wê wêran bûye. Yên mayîn jî ji hêla niştecihên biyanî ve hatine talankirin. Malbatên koçber ên vegeriyane diyar kirin ku niştecihên biyanî tiştên di hundirê malê de talan kirine, dizîne û her wiha hesinên ku xanî pê hatina avakirin jî birine, lewma piraniya malbat neçar in li cihên demkî yan li ba xizmên xwe bimînin. Şêniyên gundan gotin, heşt malbatên ereb ên ku beriyên birayên hev in li gundên niştecih bûbûn û gund li xwe parve kiribûn. Wan malbatan di heşt salan de malên hemû gundiyan ji hev xistine. Wê ça malbatên Efrînî ve. Piştî nêzîkî 15 salan ji girtîbûnê dergehê sinorê yê dergehê sinorê Nisêbîn Qamişlo dîsa ketiye rojeva nava axaftinan Wezîrê Bazirganiyê yê Tirkiyê Ömer Bolat ragihand ku xebat ji bo vekirina deriya hatine bilezkirin wê got heta dawiya salê tê pêşbinîkirin ku derî were vekirin. Wezîrê Bazirganiyê yê Tirkiyê ragihand ku xebata ji bo vekirina deriyê sinorê Nisêbîn Qamişlo heta dawiya vê salê hatine bilezkirin. Li gorî daxuyaniyên armanca ew e ku derî ji bo bazirganî, rêwiyan û derbasbûna veguhestinê dîsa bikeve xizmetê. Bolat ev daxuyanî di civîna ku li Enqereyê bi beşdarbûna berpirsên bazirganî yên Tirkiye û Sûriyeyê de pêk hatî de kir. Wê got, Bazirganiya navbera her du welatan mezin bûye û xebatên ji bo gihiştina armanca bazirganiyê dewam in. Ji aliyê xwe ve, Serokê Giştî yê Daîreya Sinûrên û Gumrikan li Sûriyeyê Kuteyba Ehmed Bedewî diyar kir ku armanca wan tenê zêdekirina bazirganiyê nîne. Ew dibêje, armanc avakirina pergaleke hevbeş a hilberandin û zincîra peydakirinê ye. Deriyê Nisêbîn Qamişlo ku nêzîkî 15 sal in girtiye, ji bo aboriya herêmê û tevgera bazirganiyê xwedî girîngiyek ya taybet e. Hêjayî bibîrxistinê ye ku dergehê navbera sinûr yên Nisêbîn û bajarê Qamişlo ji sala 1953 ve hatiye vekirin. Belê em bi Bakurê Kurdistanê vê carê dewam bikin. Di pêvajoya aştî û civaka demokratîk de çav careke din li Parlamentoya Tirkiyê li Enqereyê ye. Pêşnûmeya qanûna çarçoveyê hefteya bê êdî zelal bûye wê li parlamentoyê were pêşkêşkirin di heman demê de Dem Partî û aliyên muxalefetê jî li ser mekanîzmeya meşandina vê pêvajoyê pêşniyarên xwe dane. Li gorî agahiyên Ajansa Welat belav kirî, eger pirsgirêkek dernekeve holê, pêşnûmeya qanûna çarçoveyê 27 Tîrmehê wê ji aliyê AKP'ê ve dê pêşkêşî Serokatiya Parlamentoyê were kirin. Roja piştî wê jî wê pêşnûme ji Komîsyona Edaletê re bê pêşkêşkirin û di dawiya hefteyê de. bigihêje Lijneya Giştî ya Parlamentoyê. Di çarçoveya heman pêvajoyê de şandeya Îmraliya dem Partiyê li girava Îmraliyê bi Rêber Abdullah Ocalan re jî hevdîtin pêk anîbû. Li gorî agahiyan, şandeyê pêşniyarên Rêber Apo li ser qanûna çarçoveyî wergirt û tê payîn ku van pêşniyaran bi partiyên siyasî re parve bike. Di navbera partiyên siyasî de li ser mekanîzmeya meşandina pêvajoyê jî gotûbêj didomin. Li gorî agahiyên kulîsan, dem Partî û gelek partiyên muxalîf li dijî pêşniyarê ne ku pêvajo tenê di bin banê MAGAK'ê de were rêvebirin radiwestin. Wan pêşniyar kiriye ku hem meclis û hem jî MGK bi hev re berpirsyariyê bigirin da ku pêvajo tenê bi nêrîna desthilatê neyê rêvebirin. Li gorî agahiyên hatine belavkirin, eger qanûn were pejirandin wê bi demeke şeş mehan dest pê bike. Eger pêwîst were dîtin, ev dem dikare bi biryara Serokkomar şeş mehên din jî were dirêjkirin. Pêşnûmeya qanûna çarçoveyî niha weke yek ji mijarên sereke yên pêvajoya aştî û civaka demokratîk tê şopandin. Li Rojhilata Navîn çav li ser rewşa şerê di navbera Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û Îranê de ye. Îranê careke din bi dijwarî êrişî Kuweytê kir. Her piştî vê yekê Kuweytê ragihand ku dergehê xwe yê sînoriyê bi Iraqê re digire. Tevî Tengava Hormuzê vê carê Bab el Mendeb bûye qada şer. Di wextekî bazara cîhanê ji vê yekê bandor dibe de, Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump û Wezîrê Karê Derve ya Amerîkayê gef li Îranê xwar. Piştî van êrîşên Îranê, Kuwêtê deriyê xwe yê bi Iraqê re girt. Kuwêtê ragihand ku deriyê sînorî yê El Ebdelî ji bo demekê hatiye girtin. Li gor medyaya Iraqê piştî êrîşan li nêzî sînorê Kuwêtê dûman rabûye. Heta niha nehatiye piştrastkirin ku êrîş li dijî navendeke leşkerî pêk hatiye yan jî ya sivîlan e. Xala sereke ya şerê li herêmê li derdora Tengava Hurmuzê ye. Fermandariya Navenda Leşkerî ya Amerîka CENTCOMê ragihand ku pêla duwazdan a operasyonên xwe li dijî armancên leşkeriyên Îranê qedandiye. Hate gotin careke din xalên leşkeriyên Îranê hatine armanckirin. Di heman demê de Amerîka ragihand ku di nava rojên dawî de neh keştiyên bazirganî ji nêzî benderên Îranê vegerandine. Her wiha anî ziman ku bêhtirî 50,000 leşkerên Amerîkî hîn jî li Rojhilata Navîn kar dikin. Serokê Amerîkayê Donald Trump careke din ji rewşa heyî Îran berpirsyar nîşan da û got, Îran ji bo peymanekê ne amade ye ku di demeke nêzîk de ev rewş were guhertin. Wezîrê Karê Derve Marco Rubio jî got, Eger Tehran lihevkirinê qebûl neke wê rojane berdêlên mezintir bide. Careke din anî ziman ku armanca welatê wî ne guhertina rejîmê ye lê rawestandina bernameya nuklerî ya Îranê ye. Li dijî gefên Amerîkayê, Îranê ragihand ku ger binesaziya wê bê armanckirin, Ew jî wê binesaziya petrol, xaz, elektrîk û aboriya herêmê bikin armanc. Wezîrê Karê Derve Abbas Ereqçî got, Her êrîşek wê beramberî wê bi heman rengî hebe. Navendeke din ya alozî lê gur bûyî ew jî Derya Sor e. Hûsiyan êrişî du keştiyên petrolê yên Erebîstana Siûdî kir. Piştî vê yekê gelek keştiyan rêga xwe guhertin. Hûsiyan ên li Yemenê ragandin ku li Derya Sor êrişî du keştiyên petrolê yên Erebîstana Siûdî kirine. Êriş bi mûşek û balefirên bêmirov pêk hatiye. Li gorî daxuyaniya wan ev operasyon weke bersiva dorpêça ser Yemenê û Êrişa li barfirlgeha navnetweyê ya Saneyê hatiye kirin. Di heman demê de Dezga Operasyona Bazirganiya Deryayî ya Brîtanyayê jî piştrast kir ku êriş pêk hatiye. Ev êriş fikarên li ser ewlehiya rêyên deryayî zêde kiriye. Tengava Bab el Mendebê yek ji girîngtirîn derbasgehên bazirganiya cîhanê ye. Her sal rêya beşeke mezin a bazirganiya navnetweyê pêk tîne. Li gorî agahiyên deryayî piştî daxuyaniya Hûsiyan herî kêm neh keştiyan riya xwe guhertine. Li aliyê din Omanê ragihand ku ew di aliyê dîplomasiyê de ji bo kêmkirina aloziyê bi aliyan re di nava danûstandinan de ne. Oman dibêje. Ew naxwazin pirsgirêk li Derya Sor derkeve. Di vê navberê de Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump jî careke din gef li Husiyên li Yemenê xwar ku ew ê cezayên giran li ser wan ferz bike. نفذت القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية نوعية استهدفت سفينتين نفطيتين سعوديتين. Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî piştî serdana Washingtonê vê carê li paytexta Îran Tahranê ye. Piştî hevdîtinan aliyan têkildarê peymanên aborî yên darayî, enerjî û têkiliyên derve de peyman îmze kirin. Zeydî di çarçoveya serdaneke fermî de berê xwe da paytexta Îran Tahranê. Li wir Serokkomarê Îranê Mesûd Pizîşkiyan ew pêşwazî kir. Li gorî agahiyên hatine weşandin di hevdîtinê de aliyan pêşxistina têkiliyên siyasî, aborî, bazirganî û enerjiyê gotûbêj kirin. Her wiha pêkanîna peymanên navbera her du welatan û zêdekirina hevkariya herêmê jî bo mijarên sereke. Zeydî berî serdanê di daxuyaniyekê de diyar kiribû ku Iraq û Îran bi dîrok, sînor, berjewendiyên hevpar û girêdana gelan bi hev ve girêdayîne. Wî got, Bexda dixwaze bi riya diyalog, rêzgirtina hevdu û hevkariyê hem ewlehiya herêmê hem jî aramiya siyasî biparêze. Piştî hevdîtinê aliyan peymanên aborî, darayî, enerjî û têkiliyên derve îmze kirin. Berî vê serdanê Zeydî li Washingtonê bi Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump re jî civiyabû. Ev serdan di dema ku Iraq hewl dide hevsengiya xwe di navbera Washington û Tehranê de biparêze, wek gava dîplomatîk a girîng têne nirxandin. Li Rojhilata Navîn mijara nukleerê dîsa bûye navenda gotûbêjan. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku peymana nukleerî ya bi Erebistana Siûdî re erê dike. Lê divê Riyad Îsraîlê bi awayeke fermî nas bike. Donald Trump di peyameke xwe de şertê erêkirina xwe ji bo peymana nukleerî ya Riyadê eşkere kir û got, Divê Erebistana Siûdî beşdarî peymanên Îbrahîmê bibe û Îsraîlê nas bike. Her wiha diyar kir ku di vê peymanê de tu zengînkirina uranyumê tune ye û tenê wê ji bo qadên sivîl were bikaranîn. Erebistana Siûdî berê jî gelek caran ragihandiye ku bê damezrandina dewleteke Filistînî Îsraîlê nas nake. Heta niha jî nivîsa fermî ya peymanê nehatiye weşandin lê hin rapor dibêjin dibe ku di paşerojê de riya distora zengînkirina uranyumê jî bistîne. Peymana niha dê ji bo aliyê Kongresa Amerîkayê ve were nirxandin. Hin siyasetmedarên demokrat li dijî peymanê ne û hişyarî didin ku ger Erebistana Siûdî di paşerojê de kapasîteya nukleerî bi dest bixe, ev dikare metirsiyên nû li Rojhilata Navîn çêbike. Li Venezuela xebatên lêgerîn û alîkariya mirovî piştî erdheja mezin hîn jî pêk tê. Bîlançoya qurbaniyan zêde dibe û hate ragihandin ku heta niha hîna agahî ji bêtirî 30,000 kesî nayê girtin. Li Venezuela piştî her du erdhejên mezin yên 24 Hezîranê rû dayîn, Hejmarek kesên ku jiyana xwe ji dest dane gihişt 5398 an. Li gorî daxuyaniyên Serokê Meclisa Netewî Jorge Rodriguez, hejmara birîndaran jî gihiştiye 16740 kesî. Rodriguez diyar kir ku li herêmên erdhejê bêtirî 60,000 kes ku nîvê wan dilxwaz in di xebatên lêgerîn û alîkariyê de beşdar in. Her wiha got, Belavkirina alîkariya mirovî û ava vexwarinê bêyî nav berdewam dike. Di heman demê de li gorî agahiyên çapemeniyê ji roja erdhejê ve 1463 erdhejên biçûk ên pêk hatî hatine tomarkirin. Her wiha malpera Komeleya Sivîl a ku navê windahiyan dinivîse jî ragihand ku heta niha agahî ji 30,000 kesî nayê girtin. Li Şengalê amadekariyên salvegera duwazdehemîn a fermana Sey Tabaxê dest pê kirin. Ji bo bîranîna qurbaniyên fermanê li bazara Kevin pankart, wêne û sembolên bîranînê hatin daliqandin. Çalakiyên vê salê jî dê bi banga naskirina cinosayd û dadweriyê pêk werin. Li bazara Kevin ya Şengalê bi pêşengiya Yekîtiya Ciwanên Êzdîxanê û Saziya Ziman û Perwerdehiya Civaka Demokratîk amadekariyên salvegera duwazdehemîn a fermana Sey Tabaxê dest pê kirin. Li qada çalakiyê pankart, wêneyên şehîdan û sembolên taybet yên bîranînê hatin daliqandin. Di çarçoveya van çalakiyan de bal kişandin ser bîranîna qurbaniyên fermanê, naskirina fermanê weke cinosayd û domandina hewldanên ji bo rizgarkirina jinên êzdî yên ku hîn di destên komên çete de ne. Di qada çalakiyê de peyamên li ser berxwedan, azadî û dadweriyê jî cih girtin. Bazara kevin ku di dîroka berxwedana Şengalê de xwedî girîngiyeke taybet e, îsal jî bû navenda amadekariyan. Ev demeke li bajarê Hesekê pirsgirêka jenetoran derketiye pêş di wextekê de ku xelk ji ber nebûna elektrîkê nerazîbûnan nîşan didin îro li Hesekê xwediyên jenetoran vê carê derketin xwepêşandanê û daxwaza çareseriyekê kirin. Li bajarê Hesekê hejmareke ji xwediyên jenetoran îro derketin xwepêşandanê û daxwaza mazotê kirin. Xwepêşandanan li pêşiya Meclisa Bajarê Hesekê pêk hat û tê de gotin ev mehê para wan a mazotê nehatiye dayîn û daxwaz kirin ku mîna hemû bajarên din mazot li wan were belavkirin. Xwediyên jenetoran ji aliyên têkildar xwestin pirsgirêka wan bi lez çareser bikin û sîstema belavkirina mazotê were dayîn. Berê bînerên hêjam li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya saet heftan û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we her şad û bextewar bin.